Aleviyen ji serdema Osmaniyan, heta nava serdema komara Türkiye'ye le Dersim, Koçkiri, Maleti, Maraş, Çorum, Sevaz, gelek zilm komkojiyan dîtine, berbe duyemîn sed sala komara Türkiye'ye ve bi mebesta ragihandina çend daxaz û kêşeyên xwe, li Stambolê bi beşdariya bi hezaran kesan kongreyeke mezin li dar xistin. Di kongreyê de ku jihêla heft komelî û federasyonên Aleviyan ve hat esas kirin, deklarasyoneke ji 11 xalan pêk tê hat ragihandin. Daxwazên sereke gund ku Alewitî di yasayê de wekî bawerî û cemxane jî di statuya îbadetxaneyê de were pênase kirin. Eşit yurttaşlık talebimiz var, cemevlerimiz. Yasayên ne de xêra Aleviyan de ne, divê werin betal kirin. Dersa mecburiya olî ku li zarokên Aleviyan tê fers kirin, divê bêra kirin. Muzexaneya Madimakê bibe muzexaneya Şermê. Ji bo baweriya Alevitî û bo cemxaneyan statuyeke yasayî divê. Diyanata ku destwerdanê li Aleviyan dike, lazim e were girtin. Bunu kabul görmüyoruz. Gelek parlamenterên CHP, HDP û çend fraksiyonên Aliyên Çepkirci beşdarî kongreyê bûn. Alican Önlü parlamenterê HDP-yê Dêrsimê amaje kir, komara sed sala yekem ji bo Kurd û Aleviyan sed sala înkarê bû, ji bo çareseriyê pêwîst e pergal û rejîma heyî were guhertin. Kürdler, Aleviler ve bütün farkların aslında inkarıydı. Evcizede'yi 100 sale keşeye Alevi Kürt'e de inkar kirin. De 100 sale yekem o kumara vi velati de politika in pişaftini çoğu velati Kürt'e kirine çar perçe Kürt cihev dur xistine yek buna Alevi acı duhazın asteng bikin. Naha devlet havdi de Alevi yeki ava bike ku bukuva girebi de. Bu Kürdistan'a azad Türkiye'ye demokratik u keşe din safi kirin. Mehaburi bi biryarnameya Serokumariya Türkiye ve Cemxane bi Wezareta Çand û Geştiyariyê ve hate girêdan. Sazî û komeleyên Aleviyan li dijî ve yekene ku baweriya wan weke çandekî tê dîtin. Li gorî wan bi vê xebatê Alewitî dikeve bin tehakûm û tesîra dewletê. Ercan Dağ, Kurdistan 24, Stambol.